Wele ez qurbana birê xwe wele va beriya heftiyeke. Keça Nisredîn derî dabûne mêr. Hema ça em ji xestexanê hatin me wedî Nisredîn hat me bire dawetê da mala Melle. Tu mala Melle nas dikî Eysa? Wela wisa nas. Hacî Îbrahîm û wan ew jî ew jî dekalî ne Eysa. Ew jî pizmamê wan bû. Da kurê rahmetiyê bûye ez qurbana birê xwe. Çend heb zarokî hene xwe? Deh heb. Yani xebatkarê we tune? Na wala. Xebatkar tune mesela xaniyê kî ye va kira ye çi ye mesela? Wala xanî nizanim e kî. Weye wî wanê ye. Xanî em tê de bûn. Em kata binî bûn. Vana bû êşê tê de bû xwe. Wisa mexdûr bî birê min. Onu benim bacıya isim ne yazılı? Selamünaleyküm. Canım başı. Hem bize yardım dağıtmıştı babamı. Mecbura yardım hani. Müjdene der. Mecbura zibin. Hali ve çiye, çanım başı inşallah. Dıxabite hakkı. Ders çıran. Belediye. İyi yapıyor. Kudu selamet. Kudu işte razı Yani bir kere kudu işte razı değil. Selamun aleyküm. Siz ne yapıyorsunuz? Her gaf teyba mı? Her roş teyba mı? Allah razı olsun. Hem ji Umut Derneği temsil, Umut Derneği. Umut Derneği. Muj dernek ama razı ne inşallah. Ay vallahi çok şükür elhamdülillah. Tabii razı ne, çok razı ne. Yani.